Nûnerê Partiya Demokrata Kurdistanê, pdk, li Tirkiyê Birêz Omer Mîranî mîvanê min e. Kek Omer bi xêr hatî. Xêrindar bî spas. Tu jî bi xêr hatî kak. Ser sax bî gelekî spas. Kek Omer ev hilbijartin çiqas ji bo pêwendiyên di navbera Tirkî û Başûrê Kurdistanê de girîng in? Sibê hilbijartin çêdibin. Girîngiya van hilbijartinan ji bo we çi ye? Walla tebî girîngî dê hebît. Yanî dê biçek. Asan nîne heta ma careka dî peywendiya girê det. Eger em bijine paş bo çend saleka partî gelek zehmet kêşa û gelek li ser şixulî heta peywendî gehiştine vêrê. Taybet jî wextê birêz Abdullah Gül wezîrê xaricî bû. Dostê me û dostê Tirka. Ewan jî gelek dewrekî îcabî hebû û gelek hez dikirin. Yanî ne bi salekî û du sala, ez tiştên bêjim çar pênc sala ser şixulîn. Heta peywendî gihaştine vê hedê û em ne peşîman û ke peywendiyet me yê siyasî hene, yê diplomasî hene, yê bazirganî ji xwe zaten hemû zanin. Belê. Di navbera yanî hûn weke hev nêzîkî hemû partiyên vê derê dibin kek Omer? Belê a. Em serdana hemû partiya dikin. Serdana hemû partiya dikin. Di hilbijartina de hûn tu yanî çawa bêjim meselen tu piştgirî, tu alîgirî, tu ew ê nakin yanî tu helwesteke wê zelal tune. Me wekû partî nekiriye ne em bes çavdêr in bes her kes ya dilê xwe heye. Lê meselen sibê hilbijartin in sibê kes nizanê dibe ku hikûmeta koalîsyonê were avakirin dibe ku dîsa AK Partiyê bi serê xwe bibe hikûmet. Nizanim wê ev çiqas ji bo Başûrê Kurdistanê baş be. Yanî hikûmeteke koalîsyonê hevpeymanî wê baş be yan jî tek partî bibe îqtîdar. Kak dê bixwin çimkî wextê milet diçin ser sindoqa yanî du sê tiştekî baş yanî hêvî dikin ku ew tişte ji wan re bê cî. Hikûmetek bê çêkirin ew hikûmete dabîna jiyana wan biket. Xizmetguzariyê bînte bi wana. Muhafaza wan bête kirinê. Bedaxewa hilbijartinê heftê Huzeyranê hûn hemî dîtin çi lê hatin. Hemû tiştek Bileks lê hat. Vêca qenaeta min evê hilbijartinê rêjey dengdanê yê dengdera yanî 5, 6, 7 sedê wê kêm bike. Çimkî xelk wek bêzar bûye. Ev yek ya dûş meseleyek kurdî heye. Biji dewê ceribandî ji mastê ne ceribandî xweştir e. Em û AK Partî ev hende sal e em pêk ve henî wekû dibêjin em şarezayek dû bûne. We edî hev nas kir. Ve hevdû baş nas kiriye. Eger koalîsyonê çêbe dîsa em ê zehmetekê dijî bikêşin înşallah. Yanî tu dibêjî avakirina koalîsyonê wê ti zerara wê li pêwendiyên Tirkiyê û Başûrê Kurdistanê tune be? Ez umîdewar im wê tune be. Çimkî Qenaeta me ser AK Partî wê biraweyî yekem bê. Biraweyê yekem jî ew hikûmetê teşkîl dike, koalasyon jî wî re be. Piştî yekê mijdarê tu guhertin yanî encam çi bin jî di nerîna te de wê tu guhertin di pêwendiyên vir û Başûrê Kurdistanê de çênebin? Eger gorîn çêbe ev tengdane ez dibêjim wê hindek partî wê êk sedê du sedê bixwestin hindek partî dî êk du sedê wê feyde bikin. Li evê muadelê diviya mirov bizanê ka hikûmet wê serbixwe çêbe yan jî koalisyon çêbe. Eger koalisyon çêbe ez bawer nakim zehmetî hebe bes dîsanê şixul jê re divê, xebat jê re divê ku peywendiya bîne cihê pêwîst. Pêwendiyên we her normal bê problem di van hilbijartina de jî berdewam bûn. Yanî di di navbera heftê Hezêranê û yekê Mijdarê de yanî ti guhertin di Nexêr çi guhertin nebû. Çi aborî çi dîplomasî. Ebed ebed ebed. Gelek spas. Memnûn spas. Gelek spas Omer Mîranî nûnerê Partiya Demokrata Kurdistanê. Li Tirkiyê mîvanê me. Spasiya te dikim û careka din jî tu bi xêr hatî bo Enqerê. Zor spas. Spas.